Hatin Urmiyê carek, min anî hine barek. Hatin Urmiyê carek, min anî hine barek. Heçî malê xortî day, min dabûyê sîhanek. Heçî malê keçtî da, min dabûyê desmanek. Beşa muzîka kurmancî em dikarin bêjin ku vesl bi muzîk muzîka vesl bi dengbêjî ye. Ve dengbêjî jî li nav berê heta niha jî li nav Urmiyê de hebûne. Dengbêjî me yê qedîm hebûne yanî em biçin li nav gundên Urmiyê de em bigerîn me dengbêjên gelek zêde hene berê nehatiye naskirin ve şamilê dengbêjin dibêjin eyaleta Soran yanî eyaleta Serhed, eyaleta Soran ku şamilên Kurdên Îranê dibît û eyaleta Baban an dibêjin ku Kurdistana Îraqê ve ewe li behsa dengbêjiyê Urmiye beşekî gewre li dengbêjiyê jî hebûye yanî em eger mustene dibêjin em dikarin behsa dengbêj Îbrahîm Newrozî yan bêjin dengbêj birê ku li nav radyoya Îranê de dengê wê heye ve hemçenîn deng dengbêj Îran Xanim ane kesên ku li nav Urmî de naskirî ne û dengê wan heye. Zor hunermendî dî jî hebûne belê ew ku zor zêdetir hatine naskirin ew di dengbêjan e. Zozan û gulayî hatin Urmiyê carek min anî hine barek hatin Urmiyê carek min anî hine barek Heçî malê keçtî day min dabûyê desmalek Heçî malê xortî day.